Duhokê dizanin bajêreke dikevîte di nav du çiya de. Bi şiklekê lakêşî bi dirêjiyaya her du lakêşa çiya hene. Bajêrekê gelekî guncaye ku werzişa şaxewanî tê de geşê biketin û berfirehî xelkê Duhokê herêkî ji mala xwe bi derkevî tişêtin piyaseka an rêveçûna çiyayê biketin. Eve jî êkî ji wan ciwaniyan e yê ku bajêrê Duhokê heye ji gel gelek ciwaniyê dî ku evî bajêrî bi xwe ve dibînîtin. Hêviya me ew e em şên ev rûke geşteka xweş pêk ve bikin. Cihekê şînwariyê giring û mezin em dê bînîn. Ev rûke em dê lêre çîne ser kevîne vi çiyayê ku hevala behs kirî. Me pê baş e hindek rênimayê Kurd îş em bideyîn. Ev rênimayî ew in ku hevalê me şiarê an durişmê çiyavanî ew e berdewam û hêdî. Hevalê me nabît xwe mandî bikin ku serî biçin belku berdewam biçin hêdî biçin û muhawele ji bête kirin her cihê ku tu pê xwe danî te barî ku cih hebît ku pê xwe danî tûşê çi azara nebî û ev bikin rengê ihtimala werzê havînê ji bîtin. Wextê salêş yanî pitir mar têne ser rêka li giya û ca derdikevin, mirov hişyarê vê hindê ji bîtin, ihtiyata xwe wergirîtin û ji dol vê hindê hindî muhawele bête kirin hevalên me rêkê avê venexwin, tenefusê emîq hinek cara bikêşin, ihtiyata xwe li va şita wergirin. Înşallah dê geşteka xweş û pirxweşî bîtin û destxweşiyê li bernameyê Berew Lûtke Kanal Kurdistan 24 ke em dişên bêjîn êk li palpişt here girîng e bi honê ku werzişa şaxewanê li Kurdistanê pêş kevîtin. Înşallah Di muhawelekên harîkariya heme hevala çiyavan ev werzişe baştir pêş bikevîtin. Ev cihê em çînê bêjin zincîra çiyayê spî ye. Gelî geliyê Rîla ye. Em bi ser kevîn ser çiyayî dê çîne hindav Pîromera û hindav Sikirê Duhûkê ku yek ji ciwantirîn deverên bi sirûştê xwe zengîn e. Her wisa li ser vî çiyayî gelek şînwar hene û evî çiyayî roleke mezin e hey dîroka Duhokê de. Çimkî weke em zanîn berê de hemî bajêr li cihê asê hatine danan ji ber gelek egera. Êk ji wana. Talankirin û hêrişkirin û li vê deverê hera berdewam bû. Her ji pêş zayînê û heta nûke. Ji ber hindê ev çiyaya pena bûn bo xelkekî ku xwe lê stare bike. Heykila min yeman e yo lesiza min yeman e û sebra dilê min yeman e. Wala seflo borî saloy xilas bûy zeman e. Barzan were xwar. Ev rêka em me derbas kirî zor rêka ku zehmet bî. Elhamdülillah selamet cemaet derçûn. Ev rêka mayîş zehmettir e. Me em daxwazê dikin ku hevalên me zêde zêde hişyar bin. Rêveçûneka serxwe ya rehetî jî bîtin. Ev cê pê xwe dan hişyar bin. Çûn ev rêka mayî zehmettir e finda em hatî. İnşallah ke Xwedê hez ke bi sax û selametî serkevîn. Ebroke em hatîn bo çiyayê pişta Duhokê ku yê navdar e bi çiyayê Pîromera. Giringiya vî cihê ku evroke em lê Ji du lave em çin girîngiya wî behs bikin, girîngiyeka dîrokî ya hey ku dîroka yekcar kevin de ev zincîra çiyayê ku ji Duhokê dest pê diket li Zaxo bi dîmahiyê têtin bi kelhê dixwe yê navdar e ji ber ku dîrokê de ya diyar e ku rêka awrîşmî di vê rê de derbas bûye. Ku dibêjine Terîq El Herîr ya navdar bûye ku Ewropa welatê Hindê û Rojhelatî ve Rojhelatê Naverast ve girê dida. Ber hindê jî xelkê vê vê deverê hemiya xwe li evan çiya cihê asê çêkirîne. Evê eger tu li binarê vê kelê berê xwe bideyê bi şiklê bajêrkekê wêran tê te heta nûke jî tê te diyarkirin her çende Salaneke dirêj, jiyeke dirêj yê bi ser va da borî dîsa jî şoreşê bi ser vî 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 mewqi'ê stratîcî yê leşkerî jî da borîn ku li serdemê nî jî dîroka nî jî da nexwastime li serdemê şorişa Eylûlê vêrê cihekê zêde stratîcî bûye. Ev cihê ku em lê ku yê navdar e bi çiyayê Pîromera li destê min ê çepê ji kêliya Fir'înî dest pê diketin û Qesirkê û Tê tekelatê û bo destê min ê rastê jî kopê Reniyê û şikefta Simtî ku ev e hemî baregayê li van ciha bara pitir lê baregayê şorişa Eylûlê lê bûyîne her wisa li dirist li vî mewqi'ê em lê û li şikefta Simtî û li kopê Reniyê gelek cara topbarana lîwa Duhokê ya hatiye kirin ji layê pêşmergê layê pêşmergê di qehreman ve Şorişa Gulanê jî da dîsan heman ew giringî hebûye. Yanî gelek cara hindek hêrişêt berbelav yêt rejêmêt êk li dîv êk yêt Iraqê berev vî çiyayê hatîne li ser destê hêza pêşmergey û sayey serê eva çiya jî û giringiya wan bû me ku berdewam dostêt me yêt emîn bûyne di nava van çiya de qehremanetî û dastanêt mezin pêşmergey yêt yêt kom kirîn. Were bibe. Ev cihe êk ji cihê şînorî yên giring e. Navê wî hatiye tomarkirin di rojnama El-Weqae El-Iraqiye de sîk û dikanê kafira. Wisa navê wî yê hatiye tomarkirin. Ev cihe bajêrekê gelek mezin e. Hizra me li dîfan şînwarê di vî cihî cihekê pitir îkonomî ye anku yê aborî ye. Gelek ku gihêt xwarin û vexwarinê yê di vî cihî de heyîn. Ev cihe rêkek ta tê layê başûr rêka piya bû û her wesa ev cihe hemî hatiye şîrhekirin, şîrha wê jî bi ber û kîsla hatiye danan. Ev ku gihên vê vî cihî gelek cûr in. Hindek ji wana qebarê wan gelekê mezin e. Derê wana mîtrekê firhe ye û kîratiya wana 10 mîtr in û bi şêwazê kulîna van kugeha jî wekî cerkekê fixarî ev cihe hatiye kulan. Bi rastî wekî hinireka gelek giring e çimkî di wî serdemî de anku hizara êkê pê zayîn Endazyarê di wî serdemê bizanin heta 10 mîtro jî ev kevre yê kîre û dê şite xwarê bi vî şêwazê endazyarî van ku giha bi kulin tiştekê gelekê balkêş e. Her wesa li vî cihî gelek pêkhatên dî jî hene. Rêkeka hey û tu ser wê rêkê cihê pasawana yê hatiye Kolan her çend e vekolînêt arkeolojî yê zanistî lê nehatîne kirin da em bizanîn çend çend serdemê dîrokî da bûriye, belê ew tiştên berçav hindek ji wan şikeftin, hindekî dî jî bijîn perestgeh in, hindekî dî jî nawiskin û dîroka wan zivrîtin bo hizarayekê pêsayîn. Eko dapçîn gundê me, gundê me lava çiya, cihê bab û kalê me ew e warê hîviya. Gelo dapçîn gundê me, gundê me lava çiya, cihê bab û kalê me ew e warê hîviya. Pêk ve. Gundê me li ber nizarî li dora rez û zevîne. Xort û law çûn Aqarî hemî bi sema û şahîne. Keko da pîn gundê me, gundê me lava çiya, cihê bab û kalê me ew e warê hêviya. Gelo da pîn gundê me, gundê me lava çiya, cihê bab û kalê me ew e warê hêviya. Yeko dapçin gundê me, gundê me lava çiya, cihê bab û kalê me ew e warê hêviya. Gelo dapçin gundê me, gundê me lava çiya, Cihê bab û kalê me ew e warê hêviya. Zengilîn kar û berxa me cel û kîn bîriya. Deng veda li hemî rexa nav nihal û geliya. Keko dapçîn gundê me, gundê me lava çiya. Cihê bab û kalê me ew e warê hêviya. Piştî me wekû grûpê çiyavanê di Akirê ew gişteke ya çiyayî me kir ber ew lotke wa tu diyarî piştî ew bername hatiye pêşkêşkirina ku derçûy heza wekû em bêjin sinorê parêzgeha Duhok bi rengekî giştî qeza Sêmêl û çendîn grûpê dîtir ew ê heza wekû wekû çiyavan ku heza çiyayê heybû peyda bî daxwaz kir ku em hemahengiyekê dirist kein Bo hatina û bernameyê parêzgeha Duhok em berew wan çiyane biçîn. Piştî ew hemahengî me dirust kiriye hevalê sinorê parêzgeha Duhok taybet senterê parêzgehê û grûpekî wekû yê werzişê qeza Sêmêlê tê de beşdar bî. Spasî wekû serokê encûmenê jî amadekariyê mêvandariyê kirin. Me em çûne berew lûtkeyê geştine berew lûtkeyê her çend hine cihê asê hebî daxwaza me we ew hemahengiya me kir dige Duhok ew hemahengî em şên bo dahatê dige bajarê dîtir jî hemahengiyekê dirust kin ku ew bername bêne berfirehkirin bo parêzgehên dîtir jî di Herêma Kurdistanê û bi taybetî em şên bêjin bêne veguhastin bo parçediyê Kurdistanê jî Ku li ayîndeyê de bîbte grûpek li ser misteweyê herêmê, ew grûp şêt li geştê çiyavanên cîhanî jî tê de beşdar bin. Lewma daxwazê dikein berew lûtke bara peter cihê dîtiriyê asê nîşa xelkekî bidin. Min weko afretekî werzişvan destxweşî li kanalî Kurdistan 24 dekem. کە ئەو دەلیڤەمان بینی بین بۆ بەرنامەی بەرەو لوتکە بەڕاستی بەرنامەیەکی زۆر خۆشە ئێمەش ئیسیفادە دەبینین چونکە لە ناو شاخ و داخ دەگەڕین و شتی شتی کە نەمان بینیوە یعنی دەبینین و شتی نوێ دەبینین لەگەڵ برادران و دوو ساتی پەیدا دەبێتن. بەڕاستی ئێمە پێشتریشمان زۆربەی تەمرین لەسەر شاخ بوو چونکە تەمرین سەر شاخ زۆر زۆر باشە ماسولکەکان بەقوت دەکا. لیاقەت باش دەکا ئینجا ئەگەر بین و ئەو شتە ببینین زیاتر و ڕێنمایەکان بزانین بە تەکیید بۆ ئێمە ئەستیفادەی زیاترە. û înşallah ew şitane berdewam bê li hemû parêzgekanî Kurdistan nek bes Duhok li hemû parêzgekan û bi taybet ew parêzganeyî ke şax û dax lêy zor e bo ewê îstîfade zîyatir lê bikin. Ev cihe wekî perestgehekê ye ya di kevrî re hatî dikirandin. Wesa diyar e du serdemê dîrokî de borî çinkî serdemêkî de ya hatiye nikirandin kevrî re serdemêkî de ya hatiye bêjîn pêçan bi berî ana hatiye riyê wê ya hatiye dananver berî. Ev he taybetmendiya vê perestgehê ew e ku perestgeha êkane ye min hindî dîtîn perestgeh li Herêma Kurdistanê min nedîtine çiya qibla wan a bo Bakurî bît anku bo stêra Bakurî bît. Ev di vê perestgehê de wisa diyar e ku qibla wê bo stêra Bakurî ye. Em zanîn çi hilşikaftinên erkeolojî heta nûke li vêrê nehatîne kirin, de em şên bi dirstî jî bizanîn dîroka vê çend e. Belê dibîtin bizivirîtin hezara duwê an êkê pêş zayîn. Gava tulba min wekî dunyaya min Gava tişmin dor hêsrê çavê min Lê ez çi bikem tu yî sebra min Bê te nayê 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 xewa min. Wekî dunya hemî li ser serê min Tu çi car naçî ji ber çavê min Wekî dunya hemî li ser serê min Tu çi car naçî Ji ber çavê min gava tulba min wekî dunyaya min gava tişmin dor hêsrê çavê min lê ez çi bikim tî sebra min.